Jiyana koçberên Kurd yên bi mehên dirêj e li jêr van çadiran û di evê hola Kogayê ve ne, ew tûşî nexweşiyan kirîne. Nexweşiyên pîstî û cesteyî hereşeyê li ser tenduristiya wan dike. Derkeyê çêbişûnê devî pêşiya. Çi ji we re dihête gotin? He? Çi dixtor çi ji te re dibê? Dixtor tiştî ji tê nadê. Pirik leziqa dike û awa. Û dixure çi lê dihête? Dixure çîçik melem lê dirê û ser re ziqa dike. Di serê evî zarokê du salî de av kom dibe. Babê wî li Elmanya ye û ew li gel dayik û xwişkeka xwe di çaverêkirineke asûdtarî de ne. Dayika wî behsa çendîn rewşên mîna ya kurê xwe li evê kampê dike. Yanî haletê wilo gelek di vir de hene xwedê tiştekî ji elemê re nakin. Xwedê hinek hene gurçikê wa sekinê, hinek hene şebeka yanî şebeka qesta ra ji war ji lê war divê yanî gelek tişt ji elemê re dibin tiştekî nakin ji me re. Celta lê daye. Nefar bûne nîv dîn. Hema tiştekî dî nabêjim. Şexalî bi war şexlê dî xwe dîn dikin. Derûnê koçberên Kurd yên bi hêviyên mezin xwe gihandiye sinûrê Makedonya ji bo her heyveka asêmayîna wan koçberek salekê jê re çareser dibîne. Bila em di tekerê mirinê de mabana, miribana di behrê de, em di bin bombê Beşîr de miribana, em neketina vê ciyanê naka, em tê de şeş heft mehê me, em û zarê xwe heft mehê me em li vir in, heft sal gerekê me ne ki li Ewropa pîskolojiya me yê nefsî dixure bibe. Serpêhatiyên tal û biêş yên koçberên Kurd li Yûnan li benda dirustbûna mucîzeyan e ji bo rizgarbûnê, tenê di roman û fîlman de dihên xwendin û dîtin. Koçberên Kurd li ser sinûrên welatê Makedonya û li bakurê Yûnanistanê êdî ew tûşî du cûrên nexweşiya bûyne. Yek ji wan nexweşiyên ji encamê cihê wa yê xirab dirûst bûyne ku tûşî leş û cesteyê wa bûyne. Yên din jî nexweşiyên derûnî ne ku ji encamê çaverêkirina dirêj ew êdî westiyayne û mandû bûyne. Sina Şîno, Rûdaw, Salonîkî.